ده سەری de divê bêjim ku ez ew kesim ku baweriya min bi hiqûqê heye. Li cihên ku hiqûq hêdî kar bike yan jî hiqûq cût standard ve wê demê hiqûq nikare tu xêrê bigihîne welatiyan. Ger ez bêjim ku ez baş haydarim ji proseya Demirtaş û navareka dosiyê û her wekî din, dibe ku ez we jî temaşevanan jî bixapînim. Welatiyên me demên çûyî de berdêleke mezin dan ji ber wan tewalên ku nehatine piştrastkirin û rewakirina ramanan û welatiyên me eziyetek mezin kişandin. Yek ji van jî serokkomar bi xwe ye rast. Ez yek ji wan kesanim ku qayilbûn ji xeta ku Demirtaş dê siyasetê de danî. Bi rastî zimanekê xwe yê aştîxwaz, hemaheng û gertonî hebû. Ez gelek jê kêfxweş dibûm ji vî zimanê wî. Heta min anîbû ziman ku zimanê Demirtaş ji bo Tirkiye derfeteke û dikare gelek dîwaran biroxine. Ez îro jî di heman qenaetê de me. Ez dibînim ku em ê bêhtir bextewir bin eger ku ew ziman li vî welatî di merêtê de be. Helbet ez gelekî kêfxweşim ku kesekê xwedî xeteke wiha di derheqê min de tiştekî pozitîv gotibe. Helbet ez nikarim bipîvim bêkar wê yekê çi bandor li welatiyan kiriye. Lê helbet ez kêfxweş im.